Belê bîneran ev dara henê dara enab e ku êk ji wan darên kêm wêne ye li devera Behdînan hemiyê ev e berhemê wê ye ku ev berhemê henê dihête bikar înan bo gelek êşan me divêtin em pitir ser evê dara henê bizanîn û bizanîn ku ev dara henê bo çiya kêm e li devera me. Belê mam Temer bo mernî eger te bo me behsa vê darê kiriba. Ev dora em bênê dora em bêne enab. Bele. Enab vê menteqa me ya Behdînan geleka kêm e. Bele. Ihtimale du sê ciha ku dê hebin an ne hekeşnî ku van sala meselen ji derve hatibine yanî ev ê dîkirin hindeka çand bibe. Ev ji qedîm de hebûn bêrê. Ez dibêm devera me Umêdiyê jî hebûn. Ez bêjim rexêz rexêzok ve ez ê xelel nebim hek hebûn an ne heke li vê menteqê ev hebî nebûn. Ev e me dikutê en enaf. Nefso vî hînê solê vîca ev e ne ewin ev e ev e. Sor dibûn bes ev sole hemû nedaye betoten. Ev jî tebîetê vê ya solekê de solekê nade. Gelek cor jî hemî sola didin. Bes ev sola nebû. Ev e nefso wekî gêlasê têtin. Bes ku kil nîne hemî navke. Mewsimî zivistanê nefso çeresatê kitka û gîza û mêwîja. Xelkek hatin meselen bi xwe birin. Wextê koxkî ma koxî tote vê dê. Ev qeno me şex şex dikin kirine nav povê yanî kelandin nav çoyê filan bêvan vedixwarin eve. Vê menteqa me heta çîte posê û banka û eriz û ihtimale li ber war ya jî ez pê nahesiyêm. Belê. Ev dore nizabû çî zêde nabît xelkê meselen reqbet ser nîne meselen eve jî tike wê diye. Yanî baştirîn evê diye jî dermanekê Kurdî jî yanî jê tête çêkirin mewsimî zivistanê meselen kaxk û pertîv û filan û peyvana eve gel avê gel avê di kelan de pê vedixwarin. Belê. Mom yanî xelk nizanîtin ku mifayê wê gelek in Mifayê wê yan jî zêde nabîtin. Ekîd mifayê wê jî yê hey bes eve pîçekê çandina wê ya zehmet e heta heta xwe digirîtin. Min bi xwe ez lê hatîme vêrê du sê sala min bi şit layê dibirîn me yê çandîn kêm xwe digirin. Pîçe ya zehmet e bo çandinê.